Silav roj başê var baş hevan hêvîdikin tev başin selametin. Ya dixwazim dest bi bültenê bikim lê derva hewayekî pir ecêb heye. Yani rengê hewayê min tu jî re wisa sor nedîtiye. Normal vê derê roj çûye ava. Ama rengê hewayê çima sor e, tev li ewran dixe, rengê ewran jî li erdê dixe ez wî nizanim. Lê çawa ku hûn dibînin vê derê normal divan sehatan de tarîye, reş e yan jî girî ye. Hakikaten sorayîkî pir ecêb heye. Hêvî dikim îşaretê hin tiştên nû ê xwezayî nebin. Êdî nizanim çi ye. Ji ber ku îro hewa yek ji rojên herî germ yên van pêncî salên dawiyê bû. Yani pir germ bû. Ev germayî wê bi qasî hefteyekî din jî baş wê. Mi çend nûçe amadekirine ji bo we niha beyanata tevgera tevgerê ji xwe re dibêjin tevger. Ama kîjan tevger, çawa tevger? Yani tevgera ku ji Partiya Karkerên Kurdistanê maye. Ji ber ku navê Partiya Karkerên Kurdistanê bi kar nayîne, xwe fesih kiriye, wisa dibêjin. Senatoya Fransayê dibêje Sûriye pirsgirêkên xwe yên siyasî wewlehiyê hêjî hal nekiriye. Hal nake tevî. Komîteya Karûberên Derve parastin û hêzên çekdar yên Senatoya Fransî diyar kir ku Sûriye tevî guhertina piştî hilweşîna rejîma Baasê jî bi pirsgirêkên siyasî ewlehiyê yên tev li hev re rûbirû ye. Beyan kir ku welat Sûriye digel zehmetiyan jî aniha di nava jinûva avakirinê de ye bi destxistina aramiyê de hinekî zehmetiyan dikişîne. Hatta li ser xaçeriyekî ye. Di daxuyaniyê de bi boneya destpêkirina mîsyoneke parlemenî ji bo lêkolîna jinûva avakirina Sûriyê hate dayîn. Komîteyê got ku desthilata nû ya Sûriyê ji bo seroketiya Serok Ehmed El-Şara tevî danezana destûrî, avakirina saziyên bi karakterekê demokratîk, di destên wî, di destên kesên nêzîkê wî de hemî ev desthilatarî kombiye. Tabii bana tiştên nenûne. Yani Senatoya Fransayê, komîteya di nava Senatoya Fransayê de nû tespît kirine ku pergala îro ya Sûriyê nedemokratîk e, erk di destê Ehmed El-Şara û kesên derdora wî de kombiye. Ma we tiştekî din hêvî dikir. Qirara we ye. Yok qirara we ye. Yok jê insana dixapînin. Ecêb insanın ya. Senatoya Fransayê jî hemî aynî tiştin. Me jî dixwazim bixapînin, xwe jî dixwazim. Ya bana çetene çi jî we bixwe anî ser hikûm jî îro jî dibêjin tevî danezana destûrî jî tevî avakirina saziyên bi karakterekê demokratîk jî di destê wî û kesên nêzîkê wî de aniha erk kombiye hela binêr. Komîteyê gotinên hikûmetê yên ku banga lehvatin û yeketiyan netewî dikin, rê li ber tundûtujiya mezhebî negirtiye, barê dikişîne ser kuştina zêdetirê hezar elewiyan dawdara 2025 de. Piştre bûyerên xwendijandinê yên ku Durzî di tîrmeha aynî salê de Durzî hedef hatin girtin behsa wê dike, ona bi bîr dixe. Komîteyê beyan kir ku her çend hikûmetê dev ji îdeolojiya cihadîst berdaye jî ew hîn jî di nava refê xwe de ew çetên tundrew dihewînin bi binpêkirinên tenê tewanbarkirin yani bi binpêkirina tenê tewanbarkirin ev yek jî pirsan li ser hêz û quweta wê ya bi cîhanîna ewlehî û serweriya qanûnê derdixe holê. Behsa Rojavayê Kurdistanê jî dike Senatoya Fransayê. Yek ji pirsgirêkên herî berbiçav ên çaresernekirî meseleya Rojavayê Kurdistanê ye. Tabii ew nabêjin Rojava, ew dibêjin Bako Rojhilatê Sûriyê. Tevî peymana Agirbestê ya di siyê çille 2026 de jî ev girêdana rayedarên Sûriyê bi sozên xwe yên di derbarê beşteriya Kurdan, yên di derbarê garantîkirina mafê Kurdan de hê jî li ber ceribandinê ye. Yani tam pêk nehatiye Sûriye hê jî hewl dide pêk bîne. Komîteyê fikara xwe ya li ser siberoja hebûna xrîstiyanan li Sûriyê jî yanî ziman teqes kir ku bandorên şer, dabeşbûnên mezhebî, etnîkî hîn jî ji bo aramiya jinûva avakirina welêt dibin sedema dijwariyekî mezin. Kurmanciya vê nûçeyê ne baş e. Ne baş e. Gencê me çê dikin. Tam mala wan ava lê heta mirov dixwîne çi halê.
من سر راست نکریم مرادکته نکریه برویه هوان ام درباسی روجلات کردستان edibim فرمانداری me yaraki şiyar şevger kamenlerin çid beşleşmera فرمانداری yaraki şiyar şevger ani zaman ku lehevkirina nabera partiyên Kurd gavekî erêniye li gorî pêwîstiyên demê divê were xurtkirin û berfirekirin Fermandariya yekîneyên parastinên Rojhilatê Kurdistanê Şiyar Şevger ji anefêra axivî ragihand ku her çiqas İran dixwaze di vî şerê de xwe serkeftê nîşan bide jî di rastiyê de İran tek çûye. Fermandarê yerekê xalên ku binketina İranê nîşan didin bi kîjan şeklî pênase kir yek mirina fermandar û rayedarên İranê du mirina rêberên İranê sisê derbên mezin ên ekonomîk aborî. Şiyar Şevger anî ziman ku İran dixwaze şer belavê hemû herêmê bibe xuya dibe ku İran dixwaze bibe hêza desthilatariya herêmê lê dewletên Yekbûyî Amerîkayê İsraîl dixwazin İraneke li gorî berjewendî û menfaetên xwe ava bikin. Ji bo vê yekî jî hewl didin ku İranê teslîm bigirin. Her wiha ev şer şerekî demdirêj e dibe ku bi salan jî berdewam bike. Wekî milletê Kurd em ne Kurdên berê ne ji bo şerkirin yan jî şer nekirin em berjewendiyên gelê xwe didin ber çavê xwe. Ji bo şerkirinê jî em hêza xwe anha li ber xwe digirin em ji xwe digirin hêza xwe ji xwe digirin biryara şerkirinê û dema wê berjewendiyên milletê me ancak diyar dike. Ne daxwaziyan jî plana hêzên derve. Hevalê me pirsî bû şer heye tunê aha bersiva wî ew e yani ji bo şerkirin yan jî şer nekirinê em berjewendiyên gelan didin ber çavê xwe ji bo şerkirinê jî em hêza xwe tenê ji milletê xwe digirin. Biryara şerkirinê û dema şerkirinê jî ancak menfaet û berjewendiyên milletê me diyar dike. Ne daxwaz yan jî ne plana hêzên derva. Di dema niha de divê herkes hesabê gelê Kurd bike û fehm bike ku bê me nikarin gavên ciddî bavêjin. Gelê Kurd alîgirê şer nine. Lê ji bo parastina keramet û rûmeta xwe herdem amade ye. Em evîndarê gel û axa xwe ne. Piştî seknîna şer rejîma İranê zexta li ser xwe a millet zexta zora li ser millet zêdetir kiriye. Di heman demê de îdam binçavkirinê xwe jî di astiya herî jor da didemeşandin. Ev yek weke sedema zêdebûna nakokî û dubendiya di navbera gel û rejîmê de tê pênasekirin. Eger İran dixwaze bi aramî bijî divê bi gel û hêzên gel re bikeve nava diyalogê ji bo çareseriyê. Tevê hemî kîn û aciziye gel ya li hemberî rejîmê jî milletê me di dema şer de destek neda hêzên derve. Sedema vê yekê ew bû ku milletê me dizanî bû ku ev şer ne di berjewendiyên milletan de ye lê berjewendiya vî şerrî ya dewletên Yekbûyî Amerîkayê ya İsraîlê ye. Ji ber vê yekê nexwez bibe pêlîstoka destêvan hêzên derve. Fermandarê yerekê pejekê ragihand ku pêdiviya gel bi xurtkirina yekrêzî yekdengî heye. Di aynî demê de milletê me divê xwe birêxistin bike da ku bikaribe bi hêza xwe pirsgirêkê xwe çareser bike. İran li hin hereman operasyonên askerî li dijî gerîla dimeşîne. Weke pejak em her tim dibêjin em ne alîgirên şerin. Lê em tu êrişan jî bê bersiv nahêlin. Li ku derê pêdivî hebe em ê li wê derê xwe û milletê xwe biparêzin. Hêzên pejakê ji bo her rewşê amade ne. Hêza wan ya bersivdayînê heye lê heta niha nexwestine bi hemû hêza xwe bersiva êrişên İranê bidin. Ji bo bikaranîna teknîka serdemê jî em hêzeke nûjenin, modernin, xwedî pisporiya pêwîstin. Di êrişa dawiyê de hêzên İranê nekarîn li ser erdê bi gerîla re bikevin nava şer. Lewma rabûn çi kirin bi balafiran, bi çekên giran êriş arîn ser gerîla. Di encamê de hevalê me şehîd bûn. Heval arjîn, cîhan, bawer, şahan şehîd bûn. Di wî şerê de ziyanekî mezin gihîşti hêzên İranê jî elbet. Gerîla di ax û welatê xwe de bi gelê xwe re di nava jiyan û xebatê de ye. Tu carî êrişê tu hêzekî nekiriye. Li hêzên rejîma İranê êrişê ser gerîla kiriye. Fermandarê yerekê Şiyar Şevger bal dikişîne ser hevpeymaniya partiyên Kurdistanî jî. Partiyên Kurd yên Rojhilatê Kurdistanê. Ev şeş partî hebûye basa wî dike. Ev gaveke erênî ye.
Divê yeketiya netewî bêtir ava bibe, berfirehtir bibe. Pejak li gel yeketiya gelê Kurd hatiye avakirin. Em di firqa giringiya demê de ne, yani pêvajoya em di nav de ne. Elbet em li gorî hasasiyeta vê demê tevdigerin. Dibêje fermanderê me şiyar şevger. Evaya ew qase hevanno niha em basa beyanata dawî ya tevgerê dikin. Yani tevgera piştî Partiya Karkerê Kurdistanê. Ka ew çi dibêjin? Tabii bu vesileya yekemîn salvegera çekdanînê ev beyanat hatiye dayîn. Divê em hinek di vê çarçivê de meselê binirxîne. Rêveberiya tevgerê yani bi navê berê Partiya Karkerên Kurdistanê bi boneya salvegera yekemîn ya merasima şewitandina çekan beyanatekî belav kiriye. Hemû daxuyanî bi vî rengî ye. Salvegera yekemîn ya merasima şewitandina çekan ya 11 tîrmê 2025 ne. Hevseroka Konseya Rêveberiya Kecekê Besî Hozat li gel 29 hevalê xwe par di 11 tîrmeyê de li pêşiya şikefta Cesenayê a dîrokî li nêzê Silêmaniyê çekê xwe bi merasimekî şewitandin. Me jî temaşe kir. Ev merasima şewitandina çekan ji bo çareseriya siyasî demokratîk a Pirsgirêka Kurdî li Tirkiye gavekê girîng bû. Di yekê adara 2025 de me agirbest ragihand rojên 5 heftê gulanê kongreya xwe ya 12mîn me li hev kom kir me biryar da ku pekekê fesih bikin. Tekuşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye bi dawî bikin. Lê bi şertekî. Ancak rêber Apo di şertên azad de dikare van biryarên kongrê bide bi cîhanê. Hevseroka me ya Konseya Rêveber Besî Hozat û hevalên me çekê xwe şewitandin. Merasima şewitandina çekan bû îlana bidawîkirina tekuşîna çekdarî. Li pêşberî destnîşankirina vê îradeyê diviya bû dewleta Tirkiye jî gavên hukûqî siyasî bavita. Lêbelê salekî temam bû tu gavekî bi vî rengî nehatiye avêtin. Dibêje tevger. Dem bi dem Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, han rayedarên din yên AKP daxuyanîn xwedî derketin û bi rêveçûna pêvajoyê didin. Lêbelê ev gotin di pratikê de pêk naye. Li gel ku salekî di ser nîşandana îradeya şewitandina çekan derbas bûye jî li qada siyasî, hukûqî pêşketinekî berbiçav xuya nake. Ev yek ji bo sedem ku li nava Kurdan, li nava raya giştî ya Tirkiye û cîhanê li ser niyeta desilatariyê endîşe, fikar, goman çêbibin. Li gel ban fikar û gomanan di salvegera yekemîn ya şewitandina çekan de me di stratejiya tekuşîna siyasî ya demokratîk de tim îsrar kir. Lêbelê desilatariya dewleta Tirkiye bi polîtîka û helbesta xwe bersiv neda van hewldan û îsrara me. Ev manşeta me jî ji vê hevokê girtî hevanno, yani em dixwazin entegrê Tirkiye bibin, lêbelê tu kes bersiva me nade. Yani em dilxwazin. Yani em îsrar dikin. Wana gotinên giran hevanno. Yani em êdî ev beyanat daxuyanî çawa hatiye nivîsandin, jaliyê kêva hatiye nivîsandin. Lê ya rastî yani hinek mirovan değişîne. Di mesela gurûra netewî de mirovan değişîne. Yani ev rastiyekî ye. Ez ê behsa hin hevokan bikim. Mesela dibêje di salvegera yekemîn ya şewitandina çekan de me di stratejiya tekuşîna siyasî ya demokratîk de tim îsrar kir. Desilatariyê bi polîtîka û helbesta xwe bersiv neda van hewldan û îsrara me. Di demên dawiyê de jî niha nîqaş têne kirin ku qanûna çarçoveyê a esasî were derxistin yan na. Ew qanûna ku ev demekî du sê hefteyê em behs dikin ew e. Qanûna ku ji bo gerîla were yani ne hemê gerîla. Ew însanê ku çek hilgirtine lê neketine nava suç li gorî dewleta Tirkiye ew dikarin werin di çarçova vê qanûnê de bikevin nava heyatê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye. Lê ne nava siyasetê. Pasa vê qanûnê dike. Di van demên dawiyê de
teni qaşkirin ka kanuna çarçove ya esası were derxistin yanına. Ev kanun jali rebera pova hatbu peşniyaz kirin. Li hem bersiv nedan peşniyazên makul yên rebera po hem jî divê mijarede tevgerameya azadiyê agahdar nekirine. Kanuna ku devleta Tirk plan kiriye tenê xwe dispêre danîna çekan. Ev yek jî nîşan dide ku pirsgirêka 7 salî an Kurd bi rengekî rast nayê nirxandin. Ev kanun beriya her tiştî divê bibe ev kanûna ku rewşa rêber apû û kadroyên pêşengê tevgerame diyar bike. û rêya çareseriya pirsgirêka Kurd dest nîşan bike. Ez vê dubare dikim giring e cewherê meseleye. Yani ev kanûna ku anha tê meclisê beriya her tiştî dibe sê tiştan bike. Rewşa Öcalan sedî sed diyar bike nebe nabe. Ya duyem kadroyên pêşeng yên tevgerê hene. Baş e? Rewşa wan divê diyar bike. Yani rê bide wan ku werin Tirkiye daxilê nava siyasetê bibin. Ew qas giring e. Derva merva nabe. Sürgün nabe. Yani tu rê didî van kadroyên pêşeng yên tevgerê ji bo ji Qandîlê pêya bin werin welatekî Ewropayê li sürgünê bijîn. Çima dewleta Tirkiye rê dide vê yekê. Bixwazin ji xwe dikin. Bixwazin dikarin li başûrê Kurdistanê jî bimînin. Yani ew bi dewleta Tirkiye nemaye. Asê em jî rêya çareseriya pirsgirêka Kurd dest nîşan bike. Kanûna ku were meclisê dibe van her sê tiştan derxe pêş. Eger rêberê me li dervê wê were hîştin, ev tê wê watê ku pêvajoya aştî û çareseriyê sabote dikin, hil diweşînin. Di sala yekemîn ya merasima şewitandina çekan ya 11 tîrmehê de bi navê tevgera azadiyê em îshara xwe ya li ser mijara stratejiya têkoşîna siyasî demokratîk carekê din dest nîşan dikin. Salekî di ser fesihkirina PKK û bi dawîkirina têkoşîna çekdarî re derbas bûye. Lê desthilatariya AKP MHP rast nêzê pêvajoyê nabe. Eşkere ye ku di tecrübeyên çareseriya şerde em nêzîkatiya herî maqûl nîşan didin. Binêrin em ê berpirsyariya xwe bînin cih. Berpirsyariya me hemiyan e ku em Tirkiyeyeke demokratîk ava bikin. Ku gelê me li ser bingeha entegrasyona demokratîk bi rengekî azad lê bijî. Yani ji bo dibêjim hevokek bi îddiayê berpirsyariya me hemiyan e ku em Tirkiyeyeke demokratîk nizanim yani berpirsyariya me hemiyan ne? İnsan bixwazin dikarin ji bo demokratîkkirina Tirkiye tê bikoşin ama ez yek deqeyekî xwe jî nadim ji bo demokratîkkirina Tirkiye. Yek saniyekî xwe jî nadim. Çünkü viku vala ye. Wexta min ji emrê min diçe. Diçe çöpê. Dünya ser û bin bibe Türkiye demokratîk nabe. Çünkü çima demokratîk nabe? 600 salan mantaliteya Türk kısmekî mezin ê dünyayê ve rêve bir. Demokrasî memokrasî tune bû ji xwe. 7 salê dawiyê jî komara Tirkiye heye. Yek rojekî îşaretê demokratîk bûnê çê nebiye. Çima ew qas Tirk hene pesnê xwe didin bir Türk dünyaya bedel. Nizanim herkes ji bo Tirkiye dimre çima ne berpirsyariya wan e çima ameye. Ji bo dibêjim gotinekî bi îddiaye. Yani ez ranabim vê derê bahsa fedakariyê falan filan nakim. Yani ez dibêjim insanên fedakariyê tevgerê van gotinan wextê bikartînin dibe encama wî bidin ber çavan. Yani henekî bi îddiaye. Gelê Kurd û tevahiya gelên Tirkiye ji bo afirandina Tirkiyeyekê bi vî rengî divê berpirsyariyên xwe ji her alî ve bicih bînin. Yani hemî partiyên Tirkiye dibêjin em dixwazin Tirkiyeyekê demokratîk ava bikin. Herkes dibêje. MHP jî dibêje, AKP jî dibêje, İYİ Parti jî dibêje. Yani ez naxwazim milletê me bikeve nava wê rêzê, nava wê pêşbirka demokratîkkirina Tirkiye. Mesele ew e yani. Demokratîkbûna Tirkiye nayê maneya naskirina mafê Kurda. Dixwazim wî bêjim.
Çünkü pergala demokratik ancak bir yer ya paraniyeye. Paraniye millet eğer bibêje erê ew maf dikare di pratikî de were bikaranîn. Mesela sistema referandumê. Mafê Kurdan ne mijara demokrasiyê ye, ne mijara referandum û hilbijartinê ye. Mafê Kurdan nabe mijara nîqaşê û ya hilbijartina. A demokrasî jin ne. Mafê Kurdan nebe nabe. Min hezar carî li vê derê jî were gotiye. Mîna vexwarina avê ye. Vexwarina avê eleqa wî bi demokrasî û bi hilbijartinê tune ye. Bi referandumê tune ye. Tu nikarî bixî hilbijartinê tu bibêjî bedran bila avê vexwe yan venexwe. Aviya tu nikarî. Ez mecbûrim vê avê vexwim. Çünkü dimirim wextê vê nexwim. Mafê Kurda ye. Eleqa wî bi demokratîkbûna Tirkiye tune ye. Türkiye faşîst be jî milletê Kurd mecbûr e heqê xwe bikarbîne. Ji ber vê dibêjim yani demokratîkbûna Tirkiye eleqa wî bi nasîna Mafê Kurda tune ye. Saddam Hüseyin bû ama perwerdeyiya Kurdî li Silêmaniyê hebû. Eleqa wan bi hev tune. Ha demokratîk be perwerdeyî dîsa didome. Demokratîk nebe jî perwerdeyî dîsa didome. Dibe em di nava xwe de li gorî çand û kültûra xwe pergala xwe sistemeka we bikin. Me beyanatên herî tûj, me pratika herî leheng a vê tevgerê dîtiye lew me dibêjim. Di cîhanê de ser lehengên vê tevgerê re însan tune ne. De mesela lehengiyê de problema Kurdan û tevgerê tune ye. Mesele cana hem beyanat hene, vicdana milletê Kurd hinekî aciz dike. Ew e. Beyanat yani ez nabêjim pratik. Di pratikî de tiştek tune ye. Pratikî de kes nehatiye silaha xwe teslim nekiriye, kes li gorî vê qanûnê tev negereye, pratikî de tiştek tune. Di beyanatê de me hinek pir tavîz dane. Di beyanatê de dibêjim tenê. Niha li Tirkiye ev meseleye S-400 hebû tê bîra we beriya salan devleta Tirkiye bi milyonan dolar pere dabû Rusyayê sistema füze ya S-400 kirîbû û ev jî li dijî menfaetên NATOyê ye. NATO pir aciz bû, Amerîka pir aciz bû. Tu çawa radibî S-400 van füzeyên sistema Rusyayê dikirîtînî, tu ê li hember kî bikarbînî? Ancak ev pergal li hember hêzên NATOyê û hêzên nêzên NATOyê weke İsrail dikarî bikarbînî. Ma tu çawa radibî tiştekî wisa dikî û Amerîkayê ceza danî ser Tirkiyeyê. û dewleta Tirkiyeyê fehm nebû. Roj bi roj wan dakir. Cezayên aborî vir da wê da di dawiya dawiyê de civîna NATOyê çêbû li Enqerê û hema roja piştî wî jî awê em dibihîsin ku sistema S-400 hatiye firotin. Yani Türkiye sistema S-400 ku ew qasa NATO jî aciz bû ji destê xwe derxist. Veya işaretê wê yekî ye ku Türkiye dixwaze sistema balafirên F-35 bikire tevlî wê projeyê bibe. Çünkü Türkiye ji wê projeyê hatibû avêtin. Sirf ji ber S-400. Ana Türkiye dixwaze S-400 destê xwe derxe, dîsa tevlî wê projeya Amerîkayê bibe F-35. Tamam. Ja motorên F-35 hene tînin ji bo dronên xwe bikartînin, ji bo balafirê xwe bikartînin. Projeyekî gelekî berfirê he. Yani bi kêrî dewleta Tirkiye tê. Dewleta Tirkiye projeya F-35 eger pêş bixista, bi ser ketiba, niha mala me Kurdan jî xirab kiribû, li rojata navî jî bûbû hêzek mezin. Problemê aborî jî aniha çênedibûn zêde. Aniha Tirkiye problemê aborî de mahv bûye. Hemî ji ber ceza. Velhasıl kî dibêje? Abdulkadir Selvi dibêje. Nivîskarê AK Partiye ye. AK Parti. Te AK hevanno yani spî, pak ya. Di wê manê de navê xwe wisa lêkirine. Dibe Türkiye pergala parastinê S-400 ya ku ji Rusyayê kirîbû firotiya welatekî kendi avê. Tabii ev iddia ye. Çika rast e em nizanin. Ev Abdulkadir Selvi beyan dike dibe ku ev welat İmaratên Ereb be yan jî dibe ku Qatar be. Abdulkadir Selvi di nivîsa xwe ya îro de qala mijara S-400 dike û rakirina cezayên CATS
ya ku Amerika bi ser Türkiye'de sepandiye qalawan dike. Ez hema vedire tiştekî hadi bîra min. Niha Qatar dostê dewleta Tirkiye. Dibe ku Qatar nekire jî ez çarsit bi Türkiye li hev bike bibêje ji Türkiye re ya mîna ku te firotibe min nîşan bide ya jî Türkiye ji Qatarê re gotiye. Em wisa îlan bikin mîna ku min ev pergala ez çarsida Rusya firotibe te serê min bi NATOyê re ji belayê derxe. Ew wisa ye. Ez parantezekî vekim ji ber ku ez bîr dikim dû mixwast ez bas kim ji bîr dikim. Rêveberên NATOyê ê ku hatin Tirkiye çima sextekarin hem bahsa demokratik buna Türkiye dikin ji ber wê dibêjim temamê Ewropayê bahsa demokratik buna Türkiye dike. Tên Tirkiye çiqas muxalîfên Tayyip Erdogan hene di hepsê dane. Selahattin Demirtaş di serî de İmamoğlu hemî yani CHP û HDP û Dem Partî hemî di hepsê dane rêveberên sereke. Anha rêveberên îro ên Dem Partî hevano şagirtên rêveberên sereke ne ku îro di hepsê dane. Esas rêveberên tevgera legal a Kurd temamî di hepsê dane. Bülent Arınç zamanekî digot me operasyonên Ewqas berfireh li hember partiyên Kurdan kiriye li derve kesekî tune partiya wan birêve bibe. Ji ber vê yekî wanê ku îro Dem Partî birêve dibin hemî şagirtên siyasetmedarê berê ne ê ku niha li sürgûnê ne ê ku niha di hepsê dane. Hat fehm kirin. Ew welatên NATO yên Ewropayê ku hatin Tirkiye civîn li darxistin bi kincê xwe ê xemlandî wizam çima sextekarin dibînin ku Tayyip Erdogan Ewqas muxalîf xwe avitiye hepsê zirnik demokrasî jî tune ama dîsa jî çepik lê didin, pesnî Tayyip Erdogan didin, pesnî Türkiye didin. Wekû terê. Bi Türkiye re projeyên nû ava dikin. Amerika jî welatên NATO jî. Türkiye niha girtin nava xwe misyonekî nû danê di demên pêşmede we xuya bike ev misyon çi ye? Yani li hev kirin. Tirkiye û NATO li hev kir û sextekariya welatên NATOyê ê li Enqerê ji kerema xwe re ji bîr nekin. Ew zanin çendik û çend hezar muxalîfên Tayyip Erdogan di hepsê dane. Java ev ez çarsit tamamen sextekariye. Yani Tirkiye mîna ku firotibe Qatarê nîşan dide lê sibê du sibê dikare bêje min nefirotiye jî. Çünkü vaya şüphet xeser mesele şık. Yani dibe ku firotiye jî dibe ku nefirotiye jî. Tere ji welatên NATOyê re dibêje min firotiye û sibê du sibê navbera wan xirab bibe dibe min nefirotiye. Ew sane. Li gorî agahiyên ku dibê me bi dest xistiye ez çarsi dibe firotina welatekî sêyem vir de qet îcab nake mirov bixwînin çünkü wana hemî sextekarî ne yani qet ne hêjayê xwendinê ye jî. Lê projeya F-35 ku min ji we re bas kiribû ji bo Tirkiye esas gelek mühim e. Tev ji bo wî ye. Niha Serokê Amerîkayê Donald Trump eşkere kir ku wî ferman daye ku de egera suîqastekî de yani eger li hember wî suîqastekî çêbibe İran wê berdêlekî pir mezin bide. Tirse Trump ragihand ku rêveberiya Tehranê daxwaza diyalogê kiriye lê Washingtonê ji wan re gotiye agirbest nemaye. Donald Trump îro li ser hesabê xwe ê Truth Socialê daxuyaniyekî belav kir li ser rewşa dawî ya pêvajoya dîplomatîk û eskerî ên li cem Îranê agahî dan. Trump di parvekirina xwe de got Komara İslamî ya Îranê ji min xwest gotûbêj berdewam bibe diyalog bidome me jî qebûl kir lê Amerîkayê bi rengekî gelekî zelal ji wan re gotiye ku agirbest qediya ye. Dibe min ferman daye Trump di aynı rojê de ji rojnameya New York Postê re jî axivî dibêje wî li ser planên suîqasî yên Îranê yên li hemberî xwe daxuyaniyekî tund daye. Trump diyar kir ew demekî dirêj e di lîsteya hedefan ya Îranê de ye ji bo îhtimala suîqastê fermanên taybet amadekirine. Yani eger li hember Donald Trump suîqast çêbibe bersiva Amerîkayê wê gelekî tund bibe. Eger tiştekî bi min were yani eger ez werim kuştin di wê manê de dibêje min ferman daye wan bi tundiyekî wisa bombebaran bikin
de cîrokê de mîneka wî tune be. Donald Trump garantî didim te wextê ku İran li te xetwerî kuştin balafirekî jî ranabe ji Amerîkayê xema kesekî ne hatta di ser da dibêjin baş bûye çûye ku em jê filitîn. Hatta dibêjin dest xweş İran. Nizanim yani kêfa min ji vî camerî re naye. Trump her wiha qal kir ku İsraîlê vê heftê planekê nû ya suîqastê ya Tehranê eşkere kiriye waniye ziman ku ev ne rewşekê nû ye Tehran bi salan e dixwaze wî bikuje. Trump roja çarşemê di dema lûtkiya NATO ya li Enqereyê de jî rêveberiya Îranê hedef girtibû. Trump cara yekem li wê derê gotibû agirbez xelas biye. Ez êdî naxwazim bi wan re bibim muxatab. Êdî ew bêqîmetin. Piştî van daxuyaniyan li bazarên cîhanê buhayê petrolê ji sedî 5 bilind bû. Trump serokê Îranî wekî mirovên nexweş û wehşî pênasê kir. Eger çekên wan ê nuklerî hebûna wan ê bikar baniya. Ji perspektîva min agirbez bi dawî biye. Hevan nûçeyekî dawî jî ez were bixwînim paşê ez vegermicêm we. Hunermendekî Kurd jiyana xwe ji dest daye. Em sersaxiyê dixwazin ji malbatê re ji milletê Kurd re. Senarîst li Stikvanê Kurd Murat Çiçek ku li bajarê Kawakuchiyê li Japonyayê dijiya li navendekî desteserkirinê mir. Polîsa. Murat Çiçek 25 Hezîranê qezayekê trafîkê derbas kiribû, tenê zirara aborî çêbibû. Piştî bû yerê polîsên Japon ew girtin birin qereqola Takaoê al bajarê Hachijiyê. Li qereqolê destanîn ser telefona wî nehîştin bi hevalê xwe re biaxife. Hevalên wî sê cara çûn qereqolê lê polîsan ji bilî agahiya desteserkirinê tu agahiyekê din nedan hevalên wî. Nûçiya piştî mirinê jî 5 rojan ancak gihîşt malbatê. Li gorî nûçiya Medyascopê malbata Çiçek ya li Almanyayê roja 8 tîrmehê bi mirina wî hesiyaye. Halbikî karmendekî konsolosxaneya Tirkiye ya li Japonyayê telefonê malbatê kiriye. Ji wan re ragihandiye ku Murat Çiçek miriye li Japonyayê. Karmendê konsolosxanê diyar kiriye ku li gorî agahiyên rayedarên Japon Murat Çiçek roja 30 tîrmehê miriye. 30 tîrmehê li qereqolê dimire 8 tîrmehê xeber didin malbatê bi rêya konsolosxaneya Tirk. Çi hat serê wî? Lê xistin, serê wî li diyar ket. Meriv nizane kî lêbelê sedema mirina wî divê eşkere nekirine. Malbata Çiçek ji bo karûbarên cenaze çû Japonyayê. Malbata wî dibêje Murat Çiçek haziriya vegera Colemêrgê dikir. Ji ber ku bixwe ji Haqqariye dixwast were Colemêrgê. Hevalek wî jî dibêje Murat berî were binçavkirin gotiye ez ê bixwazim min radestê Tirkiye bikin. Min bişînin Tirkiye. Civaka Kurd ya li Japonyayê bangê rayedaran dike ku mirina Murat Çiçek bawekî zelal were lêkolîn kirin, berpirsiyar werin eşkere kirin. Çalakvanên Japon jî balê dikişînin ser dijminahiya li dijî Kurdan ya ku li wî welatî zêde biye daxwaza lêpirsîneke zelal dikin. Heqeten dijminahiya li Japonyayê jî heye li hember Kurdan. Gelo eleqa wî bi vî kuştinê heye tune nizanim. Murat Çiçek li Colemêrgê ji dayêk bû. Li Tirkiye di gelek karan de xebitî bû. Demekî li BKM jî li Stikvanî û senaristî kiribû. Çiçek par bi fîlma Mîna Oshaberî beşdarî Festîvala Fîlman ya Tokyoyê bû. Di fîlmê de behsa peywendiyên du kesên ker û lal dihate kirin ku yek ji wan Japon û yek ji wan jî Kurd bû. Hunermendekî jî hatî bû. Çawa wisa bû merûv şaş dimîne. Yani Almanya ji başûr dikişe ama bila bikişî tişnabe. Yani helbestvan Ahmet Telî jî wefat kiriye ez ê rojekî din bas bikim. Xwedê rehme xwe lê kem çi bikin wele. Li pêşiya her kesî ye. Wî rojê min cih da beyanata Rêzdar Karayîlan dê hezaran însanan temaşe kir. Bi hezaran peyamê xweş çêbûn. İnsanan spas kir. İnsanan moral girt, hêz û quvvet kirt. Beleş e. Yani baş e merû hêvî bide milletê xwe. Xweş e yani. Em bi hêviyan li ser piya bimînin heta ku em gîştin hedefa xwe yani. Ez xatir ji we bixwazim. Sila dem baş. Sibê em ê bernameyên cuda çê bikin.